Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin, bi tenduristî, bi aramî û bi aşitî bimînin. Dilê we xweş bî, devê we li ken bî, berêkê we tim tişi pere bin. Guhdarên hêja, ev tiştê ha gond ekranê de dibînin ji ber ku ev geyê hana di Kurdistanê de nîna, navê wê bi kurdî Navê wê bi kurdî min nedît. Ema ji ber ku li Kurdistanê tune ye navê wê jî tune ye. Bi erebî Encûdan. Bi erebî navê wê Encûdan a. Bi tirkî jî dibê Şeytan Tersî Otu. Bi giranî li Îranê çêdibî, li Efxanistanê çêdibî. Bes ji bo nî fêdê wê na li Tirkî jî kê li cem Axtarciya, li cem Baharatçiya peyda dibî. Ê ku dermana difiroşin û geya me ya difiroşin li cem wa jî kê Baharatçiya jî peyda dibî. Baş bala xwe bidinê. Bêhna wê weke ya sîrê ya, ji sîrê hê bêhtir a. Şibihî sîrê ema ne sîr a. Ez bêhna wê ji ya sîrê bêhtir a û ji sîrê jî nermtir a. Ji sîrê jî nermtir a. Weke min gotî bi kurmancî ez li navê wê rast nahatim. Bi erebî encûdan, bi tirkî dibê şeytan tersî otu. Vêca bala xwe bidinê ez ê fêdê wê na ji we re bibêjim. Çiqa fêdê wê hene, çi fêdê wê hene yeko yeko ez ê ji we re dibêjim. Însan wextê ku ev geyayê ha xwar mîdeyekî xas dikî, xas çêdikî. Wextê di dereke însan de Îltîhab, tiştê pîs hebî tavê jî derve. Tavê jî derve. Ji xeynî wêna jî ji êşê movika re gelekî baş e. Yanî ev derê merov, ev wilo kabê merov, anîşkê merov, parsiwê merov biêşin ji wa êşa re jî gelekî gelekî baş e. Ji wa êşa re jî gelekî baş e. Ji xeynî wê na ji çîdê re baş e guhdarên hêja. Ez ê yeko yeko ji wa re bêjim. Qebzê çê dikî, mîdê jî germ dikî. Wextê ku te ev geyayê hana, ev geyayê hana, te bi qaşûlê hinarê re Te keland, qaşilê hinarê re te keland, ji bîsoriyê re ku dibêjin hamorît. Hamorît ne got tirkî ye, zimanê tibê ye. Hamorît zimanê tibê ye. Bi kurmancî bîsorî ye. Ji bîsoriyê re jî yeke yek e. A. Ji çîdî re jî baş e. Îdrara însan dirakî. Tedî însan wilo diçine mîzawa tê, diçine tuwaletê çend qurt mîz dikin, çend peşka dikin. Tên deh deqa dirazin dîsa mîz li wa zor dikî. Diçin dîsa çend nuqta dikin. Yanî mîz temamen ji mesnê xwe naberdî ji yanî wî kîskê mîzê. Ca ev geyayê hana îdrarê dirakî tavê jî derve. Ji îdrarê re gelekî ema gelekî baş e. Bes dibî ku zererê bidî mesnê. Mesne çi ye? Mesne ew kîskê mîzê ye. Ew cihê ku mîz û ya jî cihê ku destava mezin ew dibî dibî ku zererê bidî wir jî. Vê jî kê ev ewa wê jî heye yanî. Ji xeynî wê najîkê çi jehra ku hebî, mar bî, tûpişk bî, tu bi xwarinê bi jehrî kevî hinek. Xwarina jehrî bidine te, çi dibî bera bibî ji temamê cûrê jehrê re gelekî qenc e. Ji cûrê jehrê re gelekî qenc e. Çawa tê xwarin ez vê ji we re bêjim dikine toz a rojê du cara sê cara damla wê heye tozê wê heye. Wilo kevçîkî dikine nava vê divexwin. Pêwîstiya we pê hebî li înternetê jî hûn karin bişopînin. Li înternetê de jî hûn karin bişopînin. Wextê ku sinirê însan hebî, însan qeherî bî, sinirê însan jî dadixî belê. Xwarinê jî tiferikênî. Xaz berov re hebî, xazê tavê jî derva. Ji xeynî wê najîkê kurm, kurm, kurmik di roviya de hebî wa jî tavê jî derva. A. Ev weke dîsa dubare dikim li welatê me nîne, li li Kurdistanê qet nîne ev geya. Bi giranî li Îranê, li Hindistanê, li Pakistanê çêdibî. Hinek jê jî wilo weke baharata dikine nav xwarinê wilo jî çêdibî. Hûn karin wilo jî kê bixwin, wilo jî îstîmal bikin. A. Belê. Bi temamê riyê mesela riya idrarê, riya tahareta mezin ji ve hemû çika re yeke yeka ev geyayê hana. Belê. Bes zanibin bêhna wê na gelekî tûj e. Bêhna wê na gelekî tûj e. Ji xwe ji ber ku bêhna wê gelekî tûj e dibêjin şeytan tersî. Belê. Ji xeynî vê najîkê antîfermatuar Bandora wê jî heye, yanî bêmrêsayê ji wicûda însan ta vê jî û êş ku hebî çi êş bî di serî de, di can de, di qelb de, di mîndê de yanî êşa însan jî dikujî yanî axir kesicî ye a. A. Bi giranî jî ji nexweşiyê bayê re, ji nexweşiyê bayê re yeke yeka belê. Çawa tê îstîmalkirin? Carekî dî zê ji we re bêjim. Pêkanîna wê na hûn karin weke biharata li xwarinê jî bikin û çaya wê jî heye û hûn karin bikine nav avê jî ava wê jî vexwin weke çayê. Û tişkî wê jî hûn karin bişewtênin û duwê wê jî kê bêhn bikin bû şikilî jî kê hinek ew dikin jê fêde dibînin. Yanî qurbana Xwedê ma ya Îlahê Rebbil Alemîn ji bo nî menfaet û tendirustiya îbadê xwe Xwedê Teala çiqas tiştê cuda cuda afirandina hîç xebera me jê îna qet em nizanin. Ema Xwedê ji va ehlê tibê razî bî ji va hekîma. Heyata xwe di va tişta de dane. Heyata xwe di va tişta de dane weke Îbnû Sîna zanê tecribe kirina, fêdê wê dîtina, nivîsandina bi wî hawî gihaye ber destê me. Bes ez vê jî bênime bîra we. Ev tiştê hana bi hezarê sala ku hatiye tesbîtkirin demekî berê yanî mekîne û laboratuara deyne derê hana tiba berê ja îro pêşketîtir e. Wilo ez fêm dikim. Wextê tu yanî mekîne û laboratuara wana tu deynî alîkî ew hekîmê ehlê berê ji ê îro bi gelkî pêşketîtir in. Dayê de bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi aşîtî bimînin. Her tişt li gorî dilê we bî û Xwedê Teala tendirustiya we kêm nekî. Hûn tim bi tendirustî bin. Xwedê we li nexweşxana perîşan nekî, me jî we jî înşallah. Dayê de bi xatirê we.